Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala da cihad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gul peyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelê temaşevana. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hemalê Ramazan. Ser çavar ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana bi xêra xwe teliya xwe li ser ekrana telefonê bidin û ji hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişînin. Bila temaşevanê me zêde bibin inşallah. Belê dîsa ji Qur'ana pîroz inşallah me hinek ayeta bi bîr bênin. Ka bê Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike, em guhê xwe bidinê de. Ji suretê Maîde ayeta 51. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Muhammed Alî. Suretê Maîde ayet 51. Rabbê alemê dîsa bang li bawermenda li ehlê îmanê dikit bê ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda, gelî mümina. La tettexizul yehude wen nesara ewliyaa. Yehudiya û fillaha Xristiyana. Ji xwe re nekine welî. Yani nekine serok, nekine mezin. Yehudî û fillaha nekine serokê xwe, Yehudî û fillaha nekine pêşîvanê xwe. Yehudî û fillaha nekine rêberê xwe. Bazıhum ewliya'u bazın. Hinek ji wan dost û weliyên hev in, serokên hev in. Yani hûn bi xwe hûn bawermend van Yehudî û fillaha nekine serok û mezinê xwe. Ew serokê hev in, ew mezinê hev in. Wa men yetewellehum minkum fe innehu minhum. Kesê ku ji we, kî ji we van fillah û Yehudiya bike serok û mezin ji xwe re, ew jî ji wan e. Yani ew jî dibe ji wan. Yani yekî ku berê Misliman e, niha Mislimanek rabê fillahekî Yehudiyekî bike serokê xwe, otomatîkmen ew jî dibe ji wan. Ew jî bû ji wan. Yani bila nebêje ez Misliman im. Berê Misliman e, rabû fillah û Yehudî kirine serokê xwe, tamam êdî tu ji Mislimantî derketî, tu jî bûyî ji wan. Yani tu ji wayî, tu ne ji bawermendayî. Ê halê hazir ev dewletê Rojhilata Navîn goye welatê Misliman e. Partiyê wan, serokê wan, pêşîvanê wan, mezinê dewletê van fillah û Yehudî, Avrupa, kafir kirine serok û mezinê xwe anine, Amerîka û İsraîl kirine serok û mezinê xwe anine, belê. Qanûn û nîzamê wa, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komünîzma wa, sosyalîzmiya wa anîne bi xwe, belê anîne. Ad bilê natoa wan de ne anine, belê. Ê nexwe ew jî ji wan in. Van partiyê siyasî, van serok û mezinê va dewleta ew jî ji wan in. Wan Misliman hesêb nekin. Quran hûn dibêje. Fêm bû? İnna Allah la yehdi el-qewme zalimin. Allah Teala qewmê zalima hidayet nake. Naxwe ev dibine zalim. Yani ê ku herê filo û Yehudiya bike serok û mezinê xwe, ew jî dibê ji wan e û ew dibê ji zalima. Fêm bû? Allah Teala jî qewmê zalim hidayet nake. Divê ku em raya xwe, oya xwe nedine van partiya. A partî B partî ferq nake. Ê Tirka bin ê Kurmanca bê ferq nake. Partiyê Tirka jî û partiyê Kurmanca jî. Her du jî layîqlik û demokrasî ne, her du jî kafira dikine serok û mezinê xwe. Divê ku em hej wan nekin, raya xwe, oya xwe nedine van partiya. Kesê ku raya xwe, oya xwe bide wa partiye ew jî ji wana ye. Eya van partiye hemû taxût in. Yani ji heddê xwe derbas kirine li ser erda Allah Teala qanûnê Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûnê Allah Teala li hember qanûnê Allah Teala ew ji xwe re qanûn û nîzamna çêdikin. A partî B partî ferq nîne. Bi navê Tirkîtiyê bê, bi navê Kurdîtiyê bê, bi navê Îslamê bê goya vir re hemû xapandin in. Hemû jî milet dixapênin. Hinek partî bi navê Îslamê milet miletê xwe dixapênê. Hinek partî bi navê Kurdîtiyê miletê xwe dixapênin. Hinek partî bi navê Tirkîtiyê miletê xwe dixapênin. Hemû jî weke hev in. Hemû jî ji riya Allah Teala derketîne. Hemû jî taxût in. Fêm bû? Evan partiyê siyasî, A partî, B partî hîç ferqa wa tune ye. Hemû ji hev xirabtir in, hemû jî ji çizgiya Îslamê derketîne, hemû jî taxût in, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam li din derdixin. Fêm bû? Dîsa di ayeteke dinê de Rabbê alemê çi dibêje? Meze van ayet eşkere eşkere. Yani eşkere dudo dudo bê 44 dike. Dudo û du wedî jî bû çar. Kesê ku filaha û Yehûdiya bike serokê xwe bike mezinê xwe otomotîkmen ew jî bû ji wa. Allah Teala dibêje. Te filo û Yehûdî te kirine serokê xwe. Te qanûn û nîzamê wan te anî. Tamam tu jî bûyî ji wan. Tu li mêj jî bikê, tu rojî jî bigirê, tu bê ez misliman im jî, tu bê înşallah jî, tu bê maşallah jî, te hero deh xitma Quranê jî bixwînê, tu tu jî bûyî ji wan. Allah Teala muhr li te xistiye. Rapor wilo girêdaye. Rapora Allah Teala, muhra Allah Teala di cih de ye. Tu Mislimanî tamam. Te rabû te filo û Yehûdî te kirine serok û mezinê xwe. Te raya xwe, oya xwe te da wana. Te got bila ev qanûna ji min re çêkin. Ya wana jî layîqlik û demokrasî ne. Tamam tu jî bûyî ji wa. Ev partî layîqlik û demokrasî ne, taxût in. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Amerîka û Îsraîl Ewropa kirine serok û mezinê xwe. Amerîka û Îsraîl Ewropa çi ji wa bixwazin dibê ser sera ser çava. Ew ji wan in, tu jî raya xwe dê wan e, tu jî oya xwe dê wan e, tu jî wan dikê serok û mezin ji xwe re, tu wa dikê rêberê xwe, tu wa dikê zanayê xwe, tu wa dikê pêşîvanê xwe, tu wa dikê şivanê xwe, tu jî bûyî ji wan. Qetiyen ferqa te wa ji nîne. Allah Teala dibêje, mesela Sûretê Maîde ayet 51. Were bixwîne. Dibê ya eyyuhellezîne amenû, ey wanê ehlê îmanê, la tettexîzul yehude wen nesara ewliyaa. Yehûdiya filah nekine weliyê xwe, nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Yani neke pêşîvanê xwe, yani hevsarê xwe neke destê wî de. Dîreqsonê xwe neke destê wî de. Nego dibe yanî pêr hevaltiyê neke cîrantiyê neke cîranekî te hebe filah bê, yehûdî bê, kafir bê, êzîdî bê, mecûsî bê. Dikarê pêr hevaltiyê bikê. Here dikana wî tîcaretê dikarê pêr tîcaretê bikê. Jê re qenc û baş ba. Lê dibê wî neke serokê xwe. Wî neke mezinê xwe, wî neke sirdaşê xwe. Mana wê ev e. Mana vê ayetê ne ku ew e yanî cîranekî te filah û yehûdî hebe here wî bikuje zulmê lê bike tedayê lê bike. Qenciyê lê neke. Mana wê ne ev e. Ya ku em vê ayetê dibêjin hûn diçin û dikişêne dereke dî. Mesela ayeta piştî wê îdiya 57. Ayetê wilo bi sedan e. Bi sedan ayet hene. Mesela îdiya nimûneya 57. Dibê çi? Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ehlê îmanê. Dîsa bang li me bawermenda kin. Ku la tettexîzullezîne ittexezû dînekum huzwen ve leîben Ew ê ku dînê we dikine leyîstik û henek û tinazok. Ku kîn in mînellezîne utul kîtaba wanê xwedî kîtab yanî fileh û yehûdî mîn qeblîkum ê beriya we ev fileh û yehûdî wel kufara û kafira. Hemû kafir ferq nake. Ha van xwedî kîtabê beriya we û hemû kafira wa ji xwe re nekine welî, nekine serok. Welî mana serok serok. Tê dibê weliyê zaroka. Tê di mektebê de dibêjin dibê ev zarokê ha bajina zarok dibê bila weliyê te werî. Yanî bavê wî ye, diya wî ye. Bila vê kaxezê îmze bike. Tu nikarî wê kaxezê îmze bike. Zarok nikarî qerara bidê. Dibê bila weliyê te werî. Weliyê te qerarê bidê. Êdî tu kafira dikê weliyê xwe. Yanî tu wa dikê mezinê xwe. Tu wa dikê mezinê xwe, tu wa dikê serokê xwe. Tu qanûnê wan tênî nav xwe de. Van kaf kafirê ku dînê we dikine henek û tinazok û lêstok. Ma ji xwe re nekine welî. Wettaqullaha in kuntum mu'minin. Heger bira hûn bawermend bin ji Xwedê bitirsin. Teqwayî Allah Teala bikin. Wane ke weliyê xwe. Hew îro va partî me ye siyasî. Hevsarê hemû destê kafira de ye. Partiyê goye ê îslamî ha. Goye he partiyê bi navê îslamî ew jî bilayîqliqê û demokrasiyê ne. Ew jî di binê NATO'yê de ne. NATO. NATO xizmetê ji kê re dike? NATO xizmetê ji kafira re dike. Ji fila û Yahudiya re dike. Û va dewletê Musulman e, miletê Musulman ew jî xulamtiya NATO dikin. Di vê NATO'yê de ne. Wê her carê Amerîka herê li dewletekê bixê, wê bakê va dewletê Goye Musluman e, min bi heydê we nearî min, lîmanê xwe ji min re vekin, hewalaniyê xwe ji min re vekin, eskerê xwe bişê nearî min. Amerîka wextê ku 20 sala ma di Afganistanê de ma bi tenê di wir de bû. No Tirkî, Yemenê, Urdunê, Qeterê, Misir, welhasil va dewletê goye Musluman e, hemû eskerê xwe şiyan de ji Amerîka re nobeta Amerîka girtin. Amerîka madenê wê hemû ji xwe re dibirin û digot hûn jî nobeta min bigirin. 20 sala Miletê goyê Musliman çû nobeta Amerîka girt. Kê tişiyandî wê dirê? Ewan partiyê siyasî gota oya xwe, raya xwe te da wê dirê. Tişiyandine wê dinê eskeriyê. Partiya Kurmanca jî, partiya Tirka jî, partiya yanî goyê ê bi navê Îslamî jî, goyê ê saxcî jî, solcî jî hemû di binê NATO'yê de ne. Hemû jî di bin emr û fermanê Amerîka û Îsraîl de ne. Ew yekî got dînê we henek û tinazê xwe pê dikin û çilo wî dikine serokê xwe ya. Na yekî ku henekê xwe bi partiya te ya siyasî bike, henek û tinazê xwe bi partiya te û serokê partiya te bike, tê wî ênê di partiyê de tê cih diyê de. Na. Ya û yekî ku henek û tinazê xwe bi dînê te dike, tu çima wî dike serok û mezinê xwe? Ka bêje. Wa îza nadeytum îla salatî îttexezûha huzwen. Wate ku hûn dibakine li mêjê, wê li mêja we dikine henek û tinazok, we leîben. Ew henekê xwe bi azanê dikin. Henekê xwe bi li mêjê dikin. Çima? Zalike bi enhum qewmun la yaqilun. Ew qewmekî bêaqil e, aqilê xwe naşixulênin. Ava mesela Allah, Allah Teala van Yehûdiya, va filaha dibê bêaqil in, aqilê xwe naşixulênin. Kafir in. Filah, Yehûdî, mana kafir in. Hebûna Allah Teala qebûl bike jî dîsa kafir e. Pêxemberekî Allah Teala Îsa pêxember qebûl bike dîsa kafir e. Heta ku hemû pêxembera qebûl neke, pêxemberê dawiyê Muhammed jî qebûl neke, kîtaba dawiyê Qur'ana pîroz jî qebûl neke dîsa kafir e. Tu Qur'anê qebûl bike jî, tu herfeke tenê di Qur'anê de tu înkar bike dîsa tu bûyî kafir. Hemû herfê Qur'anê ez qebûl dikim. Lê wela ha vê herfê tenê ha. Mesela milyon herfin di nava wê milyon herfê de herfeke tenê ez ji vê Quranê derdixim. Ez bila ev nuqta, ev vîrgul bila tune bê. Dîsa tu bûyî kafir. Tu werê pêxemberekî bi timamî, kitabekê bi timametî qebûl bikî, tu înkar bikî dîsa tu bûyî kafir. Ha tu Quranê bi timamî tu înkar bikî, ha tu herfeke tenê Quranê tu înkar bikî, dîsa tu kafirtiyê de hûn bûne weke hev. Êdî miletê me hê nizanê ya. Dibê qey hema got hebûne Allah, navê Allah got tamam em nikarin jê re bêjin kafir. Ne wilo ye xelet e. Qul ya ehlel kîtabî, bibêje ya Muhammed bê ey xwediyê kîtabê, ey ehlul kîtab no, ey fillah no, yehûdî no, ehlul kîtab yanî got fillah û yehûdî ne. Hel tenqîmûne mînna îlla en amenna billahî. Win vê qas zulm û îşkencê û li me nakin îlla ji bo vî tiştî ye. Ev qas zulma ku kafir li me dikin, fillah û yehûdî li me dikin Ji bo vî tiştê, ji bo ku me îman bi Allah Teala aniye, we ma unzîle îleyna û bi wê kîtaba ku ji me re hatiye, we ma unzîle min qeblu û wa tiştê ku berê hatiye. Yanî Tewrat û Încîl. Ji bo ku em baweriyê bi Allah Teala tênin. Êwe hûn baweriyê bi Allah Teala nayênin. Em baweriyê bi vê kîtaba ku ji me re hatiye ku Quran e, hûn baweriyê pê nayênin. Em îmanê tênin bi wa kîtabê ku berê hatiye ku Tewrat û Încîl e. A ji ber ku wilo hûn vê întîqamê, vê zulmê, vê îşkenceyê wil me dikin. Ve enne ekserekum fasîqûn, zehfê we hûn fasiq in, hûn kafir in, hûn zalim in. Fêm bû? Qul tu bêje ya Muhammed, hel unebbîukum bi şerrin min zalîke mesûbeten indallahi. Ji vêya pîstir li cem Allah Teala ku ceza Ez ji we re bêjim. Li cem Allah Teala ji vana pîstir. Ez ji we re bêjim bê kî ye yanî. Ji vêya Ji vana pîstir ev a. Men le'enehullah ê ku Allah Teala le'net lê aniye. Wa ghazîbe aleyh, xezeba xwe lê kiriye. Ew ê ku Allah Teala le'net li we aniye û xezeba xwe li we kiriye, we ce'ele minhumul qîredete wel xenazîr û hinek ji we kirine meymûn û kirine xinzîr, kirine baraz, kirine wehş, kirine domuz. We ebede taxût û îbadet ji taxûta re kirine. Ewanê ku îbadet ji taxûta re dikin. Ji vana pîstir ti kes nîne li cem Allah Teala. Mezin dibê ê ku îbadet ji taxûta re bike. Îro ev partiyê siyasî her yekê bi taxûtek in. Tu jî tu raya xwe dê wa, tu oya xwe dê wana, tu wa dikê serok û mezinê xwe, tu layîqliqê demokrasiyê qebûl dikî, tu bûyî taxût. Yê herî pîs li cem Allah Teala ev in. Ulaike şerrun mekanen. Evana ciyê wana, meqamê wana yê herî pîs in li cem Allah Teala. Ve azallu an sewa's sebîlî. Ew in yê ku ji riya rast derketine û dûr bûne. Mêzina. Îro van partiyê siyasî taxût in. Heddê xwe derbas kirine. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Ziddê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzamna din çêdikin. Hûn îbadet ji van re dikin. Hûn îbadet ji van serok û mezinê partiya re dikin. Çilo hûn îbadet ji wan re dikin? Hûn hevsarê xwe dikine destê wana de qanûn û nîzamê ku ew çêdikin hûn qebûl dikin. Hûn heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê hûn dikine destê va partiya de. Ev partiyê wenê îqtîdarê, ev partî çi dikin? Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, qanûne din derdixin. Heva hûn îbadet ji wan re dikin. Ediyê kurê Hatem pêşîvanekî filaha bû. Hate cem Pêxember aleyhissalatu vesselam Musliman bû. Pêxemberê me suretê Tewbe ayeta 31 jê re xwend. Ew ayeta 31 dibêje çi? Behsa fila û Yehûdiya dike. Dibê ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum arbaben min dûnîllahî. Dibê van filo û Yehûdiya alimê xwe, zanayê xwe, pêş pitrikê xwe, keşayê xwe kirine Reb ji xwe re. Ji xeyrî Allah min dûnîllah. Wel Mesîh ibne Meryem û Îsayê kurê Meryem, Mesîhê kurê Meryemê jî kirine îlahê xwe, kirine Rebbê xwe. Wa ma umîru en illa en ya'budu ilahan wahiden emrê we hatibû kirin ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî Allah Teala gotibû îbadet ji min tenê re bikin we çû îbadet we ji alimê xwe re, ji keşayê xwe re, ji pitrikê xwe re, ji hahamê xwe re we kir. Îdî Ediyê kurê Hatem got ya Resûlê Xwedê got me îbadet ji alimê xwe re got me nekiriye. Got me îbadet ji alimê xwe re got me nekiriye. Pêxemberê me ji wa re got. Ji Edî re got got ya Edî. Got wadê got van alimê we tiştê helalê Allah Teala heram dikirin ji we re digotin ma we qebûl nedikir got belê. Got tiştê heram jî li we helal dikirin ma we qebûl nedikir got belê. Eha got ev îbadeta. Yanî alimê we qanûnê Allah Teala diguhertin. Helal dikirine heram, heram jî dikirine helal. Yanî yasaqê wî serbest dikirin, serbestê wî yasaq dikirin, we qebûl dikir got belê ew got ev îbadeta. Ê îro ev partiyê siyasî A partî B partî ê kurd ê kurmanca ê tirka ferq nîne. Qanûnê Allah Teala tiştê ku yasaq kiriye serbest dikin, tiştê ku Allah Teala serbest kiriye yasaq dikin. Millet jî vê qebûl dike. Ê ava hûn va partiya A partî B partî va serok û mezinê partiya hûn dikine Rebbê xwe hûn dikine îlahê xwe hûn îbadet ji wan re dikin. Bê filah û Yehûdiya çilo alimê xwe keşayê xwe kine îlahê xwe kine Rebbê xwe îbadet ji wan re kirin. Îro em milet jî 80 milyon însan raya xwe oya xwe didê van partiya divê kerem kin ji me re qanûn û nîzama çêkin. Ev qanûn û nîzam bi navê layîqliqê û demokrasiyê çê dibê tiştê ku îslamê yasax kiriye hemû serbest in. Tiştê ku îslamê serbest kiriye hemû wan yasax dikin. Milet jî qebûl dike. Milet vê yetkiyê didê wan. Milet ser serokê xwe yî partiyê xwe dikujê ya agir bi xwe ve dike. Xwe dişewitêne. Ser serokê partiya xwe ji aqrebayê xwe dixeyîdê. Ha niha seçim wê çê bibe. Milet ya ê siyasî partî di meclisê de bi hev re eynî ser eynî masê xwarinê dixwin. Bi hev re ne miletê li pey wa gundiyê me ji hev dixeyîdin. 5 sala 6 sala bi hevdû re naştexilin. Mêzê mêzê. Ew di meclisê de bi hev re dixwin û divexwin. Milet miletê ku oya xwe dê wa bira birayê hebin wî yek A partî girtiye yek B partî girtiye ji hev dixeyîdin. Ew xwe ser wa partiya bira bira xwe ji hev dixeyîdênin. Aqreba bi aqrebayê ne naştexin bê çima tu ne ji partiya min î te oya xwe nedayê me di gunda de xeyd çêdibê. Û ew partî xwediyê wa partiya meaşê xwe distên û kêf keyfa wa ye. Di meclisê de 500 texlît xwarinê dixwin. Û li vê derê hûn gundî hûn xwe şev dixeydênin. Ya tu li ser Allah Teala tu naxeydî, tu li ser serok û mezinê partiya xwe tu dixeydî. Yani hejêkirina te ya ji wê partiyê ji ya Allah Teala ji hejêkirina te ya Allah Teala meztir e, zehftir e. Şedîdtir e, dijwartir e. Kesê ku raya xwe, oya xwe bidê van partiyê layîq û demokrat, mana wê ew e ku va partiya ji xwe dike îlah, ji xwe dike Reb û îbadet ji wan re dike. Êdî yê hinek dibê na wala bi navê ev ê ji me re îslamê bênê, ew ê dî dê wê ji me re kurdîtiyê bênê, ew ê heqê me yê kurda parêzê. Yaw heta behsa kurdîtiya te dike. Heta yek carê behsa kurdîtiyê dike, sed carî behsa demokrasiyê û layîqliqê dike. Ê demokrasî û layîqliq dijî îslamê ye. Heta carekê behsa kurdîtiya te dike, sed carî behsa behsa qûneka dike, dê bila qûnek rehet qûnekîtiya xwe bike. Heta carekê behsa zimanê kurdî dike, sed carî dibêje dibê bila jin em ne namûsa kesî ne. Jin serbest bê. Heta carekê behsa kurdî dike sed carî devta bêjê îslamê. Hemû jî wilo ne. Ne yê Kurda tenê, ê Tirka jî wilo ne. Êdî ji bo ku li vê dê temaşevanê min Kurd in, ez ê behsa a Kurda kim. Hinek bi navê Kurdîtiyê we dixapênin. Ka ya ev 40 50 sala Partiya Kurda çi ji Kurda re kiriye? Orguta Kurda çi ji Kurda re kiriye? Pêxemberê Îslamê hat di nava 13 sala de dewleta Îslamê ava kir. Deh sala Pêxember aleyhissalatu vesselam bi kafira re herb kir. Deh sala herb kir. Ji her du tarafa, ji Müslümana û ji kafira di deh sala de herb nêzîka sed carî belkî herb çêbûne. Yani nêzîka hezar insan nemiriye ha ji her du tarafa. Zarok qismî ji xwe nemirine, pîrek qismî ji xwe nemirine. Yanî esker yê cephe di cephe de ji her du tarafa ê got mirin bila hezar bin. Hezar nîne jî bila hezar bin. Heyra bila 2000 bin. Ê de ka niha di vî şerê got tê kirin de rojê bi hezara însan têne kuştin. Ya kaydi ev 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 îdî xizmeta an belaya. Ka bêjin. İslam heta ku dînî İslamê dewlet ava kir. Heta ku dewlet ava kir yek insanek nehate kuştin. Yek insanek. 13 sala Peygamber aleyhisselatü vesselam berxwedan kir. Cihada bi ziman kir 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 işkence li hate kirin. Kevirek li kafiran ne werkirin. Hicretî Medînê kirin, li Medînê dewleta Îslamê ava bû. Di 13 sala de dewlet ava bû. Piştî ku dewlet ava bû, êdî van kafira bi eskerî goyîdî hatin pê Allah Teala izin da ku hûn jî herin bare herbê bikin. Piştî ku izina herbê hat me bare herb kir jî di deh sala de Pêxember Aleyhisselam heta ku sax bû di deh sala de herba ku bûyna nêzîka sed herbî zêdetir bûye. Hinek pêxember cana bware bû, hinek ne bware bû. Ordî dişiyand, lê pêxember ne bware bû. Di vana de ji ji cebhê kafira û ji cebhê muslimana hezar însan nemirina. Ji her du terefa ha. Pîrekek ji xwe nehatiye kuştin, zarokek ji xwe nehatiye kuştin. Ê de ka ka mêzêna. Di vî şerê goya dibê ez ê dewleta Kurda ava bikim, ez ê heqê Kurda bênim. Ka mêzênin. Bê çiqa pîrek û zarok hatine kuştin dev ji ji esker û polîsa û yê eskerê kurmanca ê serê çiyê berda. Ew êdî bi sedhezara ew nayê hesêbê. Ka bê çiqa pîrek hatine kuştin, çiqa zarok hatine kuştin. Ya û esker esker. Her du teref sîlehlî hevdu dikuştin tamam bê bêminetiya. Ya û çima di nav vî şerî de zarok têne kuştin. Çima pîrek têne kuştin. Ji her du terefa jî. Her du teref jî ji bo ku xwe bigihîne hedefa xwe çi were pêş wa texsîr nakin. Dibê heman bigihîne hedefa xwe her du teref jî. Masum jî wene kuştin ji wan re ne xema. Ya hûn şerekî wilo dikin ku bi sebeb vî şerî bi sedhezara însan têne kuştin. Ya ev daweke wilo ku bibe sebebê sedhezara însan wene kuştin. Ya yekî tenê ji werê kuştin bê sûc û sebeb. Ew rê, ew yontem, ew rêbaz xelet e. Yontemeke wilo tu dimeşênî, mesela ey dewlet, tu dibêjê kî evê he terorê min e, evê he neyarê min e. Tamam tu wî ji xwe re neyar qebûl dike, heta tu wî neyarê xwe dikujê. Yek masûmekî tenê jî tu bikujê, ew rêya te, ew yontema te xelet e ey dewlet. Mesela dewletê di şerê Xendeqa de, hingî jî min behs kir ez ê niha jî behs kim. Di şerê Xendeqa de, dewletê got ku wela ev însanê hene bi sîleh hatin ketine nava bajarê Cizîrê de, ketine nava Sûrê de, Diyarbekirê de, Misêbînê de, Hezexê de. Tamam ey dewlet ev 200 300 însan hat kete nava bajêr de bi sîleh li ber te rabû. Tamam ser çava. Wî 200 300 însanî tamam te kuşt. Bi wî 300 însanî re yekî tenê zarokek masûmek însanekî ku ne ji wa werê kuştin ev nexwe ev yontema te xelet e. Ev yontema te xelet e. Ê heta ku dewletê ew 300 însanê di wî bajarî de kuştin. Li gorî xwe ku evana teror in, sîlehlî ne hatine li ber min serê. Ma ew tenê hatine kuştin. Ê li Cizîrê ew însan tenê hatine kuştin. Çiqa zarok, çiqa mal xirab bûn, çiqa însan surgun bûn, çiqa. Ya û heywan di koxa de man tî û birçî. Heywanek jî werê kuştin dîsa bi kêr nayê. Ê ey PKK, ey HDP, te jî. Tamam tu bê dewlet neyarê min e. Ser çava. Te yontemeke wilo te kir te di nava bajêr de te xendek kolan bû di rûyê te de dewletê hinceta wê çêbû ji xeynî te bi seda bi hezara însanê dî jî hatine kuştin. Yontema te jî xelet bû û yontema dewletê jî xelet bû. Win her du jî teliya we destê we di xwîna wa însanê mezlûm de heye. Hûn her du jî di vê şerê xendeqa de hûn sûcdar in, hûn her du jî hûn xetalî ne. Yon tiştekî go bibe sebebê yek masûmekî. Mesela di di qanûna İslamê de go gemîkek di gemîkekê de sed însanê sed însan heye. Sed însan. Di gemîkê de sed însan heye. Not û neh sûcdar e, yekî tenê bêsûc e. 99 sûcdar in, zalim in, qatil in, heq ne heq e ku werine kuştin. Lê yekî tenê masûm, bêguneh di nav wan de heye. Ser xatirê wî yekî tu nikarî wê gemiyê îmha bikê, bin av bikê. Tu bê ez ê rokêtekê avêjim wê gemiyê îmha bikim, ez ê wê gemiyê bin av bikim. Erê ew 99 însanê qatil têne kuştin, lê bi wî 99î re yekî masûm heye, tu nikarî bikujî. Tu nikarê bikujî, tu nikarê wê gemiyê xerq bikî. Di xanîkekî de sed însan heye, 99 kuştin heq kirine. Heq e ku ev 99 werê kuştin. Yekî masûm heye bêguneh. Tu bê ez ê wî xanî bombekê, fûzekê, rokêtekê avêjime wî xanî, ez ê wî xanî xira bikim, agir pêxim, bişewtênim. Kîmyesalê bavêjimê de. Mêze 99 bi wî 99 ji bo ku yekî masûm heye tu nikarî. İslam musade nake. İslam musade nake. Ê de îro çilo bû di wî şerê xendeqa de ne to ne not û nehe sûcdar yekî sûcdar hebû û not û nehê masûm hebûn. Dewletê çi kir? Ser xatirê ku wî yekê sûcdar li gorî xwe sûcdar bikujê Ew 99 ê masûm jî kuştin pê re. Yaba dijî İslamê ye. PKK jî heta yekî bikujê dibê wala evê ha ez ê vî bikujim. Ev neyarê min e. Evê ha qoricî ye. Evê ha esker e. Evê ha polîs e. Ê wê jî bi seda însanê masûm bêguneh ew jî di wî şerê we de hatine kuştin. Ey evê got we xendeq kolane ey PKK û HDP. Dewletê di rûyê yekî masûm de 99 kuştin. Hûn bûne sebeb. Ev şerê ha gere we di nava bajêr de we nekiribana. We di nava çiyê de bila sing bi sing we çi kiribana bêminetî bû. We çima hat di nava miletê masûm de di nava zaroka de, we di nava pîreka de, we di nava heywanata de we kir. Heywan hatine kuştin, zarok hatine kuştin. Hûn her du jî sûcdar in di vî şerê xendeqa de. Ê gava êdî me behsa sûcê dewletê kir, dewlet otomatîkman me dike xayîn. Bi sebeb wila ji qedr û avêtin. Hingî min di wî şerî de min behsa xeletiya dewletê kir. Min got di vir de tu neheqî. Ev însanê henê bi sîlah in, li hember te rabûne, li ba te teror e. Wî însanî tu karîbû îmha bikê, te karîbû etkisiz bikê. Heta hê çê nekiriya, te çavê xwe jê re digirt. Ma ne tu li wir bûyî, ma ne bi dizî, weke mişkat binê erdê de xendeq kola. Polîsê te, eskerê te, teyarê te li wê dirê bûn. Didîtin, te nehiştane. Te mudaxile kiribane. Te musade kir kir kir. Û piştî got kolan jî dîsa got te bixwestane te karî bû wî însanî bi tenê bikujî. Te çima ewqa însanê dî te bi heyva te wa kira embargo de û sokağa çıkma yasaxî de û bê ceyran û bê av û bê filan û got ew jî hatine kuştin. Te bixwestane bikujê karî bû nuqte atişî keskin nîşancî teq wî însanekî bikujê. Karî bû bixwaze got yek însanekî dîne wê kuştin. Me got dewlet sûcdar e, dewletê em ceza kirin, em ji qedr û avêtin. Me got PKK û HDP sûcdar e, sûcê wê jî heye, ew jî me lînç dike. Ew jî qebûl nakin. Yani dibê xeletiyê me nebêje. Her du taraf jî dibê xeletiyê me nebe. Hûn her du jî ji çizgiya İslamê derketîne. Hûn her du jî hûn tağût in. Hûn her du jî layîq û demokrat in. Hûn her du jî ne bi yontema İslamî ne bi ser çizgiya İslamê hûn dimeşin. Bi milyona însan hatine kuştin. Bi milyona. Di vî şerî de. Got dewlet İslam bana wê heq û hiqûqê Kurda da bana wa ev şer çê nedû. Ê piştî got dewlet ne İslama vê zulmê dike heq û hiqûqê me Kurda ji me standiya. Ê îdî evê got li ber radibin goya dibê em ê heqê Kurda ênin. Ê hûn jî ne bi yontemeke İslamî ne bi rêke meşrû hûn dawa heqê Kurda dikin. Yontema we jî xelet e bi sebeb vê yontema we jî û bi sebeb dewletê jî di şerê we de di nav lingê we de bi sedhezaran însan hatine kuştin. Ka hesêb bikin di nava vî 45 salî de di nava vî 50 salî de bi çiqa însan hatine kuştin. Hate fêmê naxwe ev yontema we xelet e. Yontema dewletê jî xelet e û ya we jî xelet e. Ya he. Ji eynî malbatê yek qoruciya yek serê çiyê ye. Ew jî tê kuştin û ew jî tê her du jî têne kuştin. Ê çilo çêdibe deka îdî were safî ke. Gah dewlet wê xwe kê şiklê vayê derve de. Hê wa zamanê berê wê xwe kê şiklê vayê derve de wê herê di gunda de hinek kuştinê bike deqene millet ji PKK'ê aciz bibe. Yan wê dirê de mayîna çê bike. Yan PKK wê dirê ne mayîna dê bê evala ev ereba heya qoriciya ya. Ya tamam sê hebê qoricî lê siwar bûna. Ê ne zarok jî pêre ne. Yê wê erebê avê jî wî xanî bişewtênê ê tamam ew ê dî qoriciyet neyarê tê wî dikujê ê ew zarok û pîreka wî ew heywan û pez û dewarê wî tê de di wê koxê de ê ew jî dişewtin. Wan jî ji bo ku xwe bigihînê hedefa xwe tiştên xwe kirine şeklê dewletê de wan jî hinek xelk kuştin. Dewletê jî xwe kire şeklê PKK de hinek xelk kuştin. A wilo ji bo ku hevdu çavê hevdu de reş bikin, hevdu çavê millet de reş bikin. Dewlet ji bo ku PKK çavê millet de reş bike, dewletê jî hinek însan kuştin. Xwe kire şikilê PKK de û hinek kuştin kirin. PKK jî xwe kire şikilê dewletê de û hinek însanê masûm kuştin. Ya hûn her du jî hûn ji heqiyê derketine. Daweke ku bibe sebebê sedhezara însan wene kuştin. Ew dawe ne daweke heq e. Dewlet dibê bila ji dewleta xwe muhafaza bikim ê heta tu dewleta xwe muhafaza dikê tu tu bi sedhezara însana tu dikujê. PKK jî dibê heta ez goyê heqê Kurda bênim yaw ev 40 sal e ka te çi kiriye te heqê Kurda te anî. Ji sedhezara pê ve însan hatine kuştin. Ê got te kuştî ê got wa kuştî. Yontemeke ku bibe sebebê ku bi sedhezara însan were kuştin ew yontem, ew rêbaz, ew sîstem xelet e. Îflaskirî ye. Ya wê 40 salê dî jî em hevdu bikujin. Heta ku İslam nebe hakim, ev pirsgirêka Kurd û Tirka û Ereba çareser nabe. Heta ku İslam nebe hakim, ev pirsgirêk çareser nabe. Ev 40 sala me bi sedhezaran jev kuşt û hê 40 salî dî jî em ê we nekuştin. Many, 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 many. Ê temaşevanan ka teniya xwe li ekrana telefonê bidin. Çima em nikarin mêvana qebûl bikin ev? Mêvana mêvantî neşandiye kesî mêvantî neşandiye. Gelê temaşevana dengê min xweş tê. Dengî baş im. Ya yeke dinê. Li ser va TikToka hinek cahil ehmeq. Yani goya evê Müslüman dibê ez Müslümanım û xebera cêra dikê wê dibezê ji İslamê razê İslamê parêzim. Tiştek ji İslamê fêm nekiriye. Xebera xeberê pîs çêra bi hevdû dikin dê û jinê hevdû dibêjin xeberê fehş û çepal ji hevdû re dibêjin. Yek goya ji terefê misliman e û avê dî kafir êzîdî ew jî xebera bi misliman e dikin. Ya ew e dê û jinê hevdû dibêjin xeberê pîs bi hevdû dikin xeberê pîs bi muqedesatê hevdû dikin. Radibin dixwazin min jî têxine nav wa de. Min jî weke wa dihesibînin. Ya ez ji ayet û hedîsa pê ve çî dî dibêjim. Ma min weke wa min dê û jinê wa gotiye, ma min xeberê pîs wa kirine. Em metîn wê derkeve serê kêlîkê bê filankes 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 û yê min jî kê nav wa de. Ya tu min tu min û wa dikê nav hev de çi? Safa min û safa wa ne yeka. Belê ez behsa kafira dikim. Ez mecbûr im behsa kafira bikim. Lê ez bi çi şiklî behsa kafira dikim? Bê Allah Teala çilo behsa kafira kiriye ez wî şiklî behs dikim. Ma min xeber kirine? Na. Min dêw jinê wa gotine? Na. Ê ewana dêw jinê hevdu dibêjin. Tu min û wa çima dikê yek? Ez wê kafir wê hene cehenemê xilas. Ê ma ez vê nebêjim. Ê Allah Teala dibêje kafir wê hene cehenemê. Ê ku dînê İslamê dîn qebûl neke, ew î di xisarê de ye. Dînê heq li cem Allah Teala İslam e. Ez mecbûr im vê bêjim. Yê ku xebera hevdû dikin ha ew fitnê dikin. Lê ya min ne fitne ye. Ya wela ez ayeta dibêjim. Heker bi va gotina min bê fitneyê ne ku haşa Allah Teala fitnê dike. Rabbê alemê wê çawa zulmê bike, wê çilo fitnê bike. Xwediyê kaînatê wê çawa zulmê bike. Li ser erda Allah Teala heqa ku gotina Allah Teala werê gotin. Ê Allah Teala di vê Quranê çi gotiye? Gotiye min ji kafira re cehenem hazir kiriye. Kafir wê hene cehenemê. Kafir weke heywanan e. Kafir weke dewaran e. Kafir aqlê xwe naşixulînin. Kafir bêaqil in. Kafir zalim in. Heqê Allah Teala heye ku vî tiştî bêje. Tu dibê na wilo nebêje. Rabbi alemê ve vel kafirun humuz zalimun. Kafir zalim in. Ve ulaike hum kel en'ami. Ev kafir weke dewaran, weke heywanan, dixwin û dixwin. Avan insanê kafir kêfa xwe dimêzên û dixwin weke heywanan. Ya'kuluna kema ta'kulul en'amu. Vê çilo dewar, heywan dixwin ew jî wilo dixwin. Em vê gotinê nebêjin. Egerê temaşe me teliya xwe li ekranê bixin. Teliya xwe li ser şaşê xin. Teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Gelê temaşevan ev hevalê me mala Müslim em hevalê hevdû bûn, gundiyê hevdû bûn. Allah Teala rehma xwe lê ke, Allah Teala cihê bike cennet. Allah Teala wî efû bike inşallah. Hawî jî rojê xwe temam kirin. Ew jî ji nav me çû. Êdî ma dora me ew li pêşa me çû em jî em ê li pey wî herin. Allah Teala wî efû bike rehma xwe lê ke cihê wî cennet be inşallah. Hevalê me bû. Xêra xwe jê re dua bikin inşallah. Gelê temaşevana teliya xwe li ekranê bidin. Teliya xwe lê xwe lê xwe lê xwe lê xwe hewlu. Hewlu. Ama ayeta dibêjin me dikine fitnecî. Gelo fitne win in ku hûn li ser erda Allah Teala hûn heqê hakimiyetê hûn nadine Allah Teala, hûn heqê iştegaliyê hûn nadine Allah Teala. Weke te herê mala yekî mêvandarî û te heqê xeberdanê tu nedê xwediyê malê. Tu nêlê xwediyê malê fikrê xwe bêjî, tu nêlê xwediyê malê gotina xwe bêjî. Tu bê neştexla, esil em in. Ya fitna mezin hûn dikin ey mêvan. Xwediyê malê heqî wî heye ku biştexlê. Ne li hesabê we jî biştexlê ne fitne ya. Xwe mal mala wî ye, milk milkê wî ye. Di erda xwe de, di mala xwe de, di milkê xwe de çi biştexlê heqê wî ye. Nehate hesabê te tu ji mala wî derkeva. Mêvan ji xwediyê malê dibe yaw xwediyê malê dibe tu fitnê dikê. Çima ji bo ku ne li hesabê wa iştexiliye dibe fitne ye. Hûn fitnê dikin ku hûn ne li hesabê xwediyê malê diştexilin. Ev kafir fitnê dikin. Mesela erda Allah Teala dînê Allah Teala qebûl nakin, layiqliqê û demokrasiyê qebûl dikin, komünîzmî û sosyalîzmî qebûl dikin. Dibe İslam me li paş hiştiye İslam haşa paş ve çûyîne û hûn qanûna Allah Teala hûn qebûl nakin. Hûn in fitnecî, hûn in zalim, hûn in bêbext. Erê, erê ka gelê temaşevan tiliya xwe li ekranê bidin. Parve bikin ji hevalê xwe re. Telefona me hingî sincirî ya. Ka weşane çilo ye? Weşan disekinê nasekinê. Xweşik xuya dikê xuya nakê. Ka binivîsênin, yoruma binivîsênin. Deng xweş tê nayê weşana baş e nabaş e. Disekinê nasekinê. Ya Allah. Kes kesî qemere neşendiye ji me re. Ya temaşevan min xêr xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. دعوة من قوازي ما هري داوي أبا حمد فصل هرجي الله من رب العالمين.